Ji Bultena Kurdî ya Berçav FM dem baş. Welatiyê Efrînî yê bi navê Îbrahîm Çawîş yê 80 salî ku ji gundê Cima ye yê girêdayî navçeya Şera di bin îşkenceyê de jiyana xwe jê dest dide û ji aliyekî din ve komên çekdar li bajarê Mobata dest didin ser firoşgeh û malên welatiyan piştî girtin û koçkirina xwediyên wan. Her wiha li ser firoşgehan nexşa alên xwe datînin ji bo ku destanîna xwe li ser firoşgehan tekez bikin. Roja siba Encûmena Jina Sûrî wê şaxeke xwe li bajarê Kobaniyê veke û Desteya Çandiniyê amadekariyên xwe ji bo belavkirina madeya mazotê li cotkaran dike. Piştî civînekê wê siba were li dar xistin. Serokê Komîteya Rêbazên Xwendinî yên Siryanî bi dijwarî hate lêdan, ji aliyê kesne ne diyar ve. Piştî sê hefteyan ji girtina xwendingehên girêdayî bi kenîseyan ve. Hêzên Asayîşa bajarê Hesekê jinek û xortekî girtin ku dizî ji gund û gundewarê Hesekê dikirin û diziyên xwe li parêzgehê difirotin. Her wiha li bajarê Hesekê şaxa Zanîngeha Ferat dema xoleya temamîkirinê ango dewra tekmîlî ji xwendekarên sala dawî li zanîngehê diyar kir ku ji 29 vê meha Îlûnê dest pê dibe heya hefteyekê. Desthilata Libnanî kiryarên têketina welatiyên Sûrî ji bo Libnanê dijwartir dike di Firokxaneya Refîq Herîrî ya Navnetewî. Her wiha rûpelên civaka medyayî nûçeya wê yekê belav dikin ku welatiyên Sûrî yên îqameyên welatên din pê re hene dikanin 15 rojan li Libnanê bimînin şûna mehekê. Çalakvanê mafê mirovan Yasir Selîm ku ji xelkê Kefrenbile ji aliyê Eniya Nusra ve hat revandin û ji bo ciyekî nediyar hat birin. Egera girtina wî jî ew bû ku wî banga jiyaneke hevbeş bi Kurdan û Duriziyan û xelkê Fuara dikir. Nûnerê Rûsyayê li Netewên Hevgirtî diyar kir ku egera axaftina li ser krîza mirovî li Idlibê ew e ku veşartina hebûna Amerîkî li Sûriyeyê ye. Mesedê wekû destnîşana bersivdanekê li ser axaftina Wezîrê Derve yê Rûsî Lavrov dike û dibêje, dibe Rûsya hewldana aştiyê û tebata rewşa Sûrî bike di şûna dayîna gefan de. Hêzên rejîma Sûrî li parêzgeha Der'ayê fermana biyaxkirina dîwarên dibistana bi navê Erbeîn kir û jêbirina gotinên pêşî yên şoreşa Sûrî ya di sala 2011 de dest pê bûyî kir. Spas ji bo we û bimînin xweşî.